Belê temaşevan hêja careke din ez ê vegerim Dubey li gel rojnamevan Varoj Ceno. Mamoste Varoj dema te baş be. Mamoste Varoj tu wekû rojnamevan nirxandina te ji programê Arkê re çi ye? Bibûre min deng xweşik nekir eger tu pirsê dubare bike. Pirsa min ew e mamoste Varoj, min got tu wekû rojnamevan tu çawa li Arkê dinere, nirxandina te ji programa Arkê re çi ye? Eger li gorî me pirsa te fêm kir ez di pêşiyê de pîrozbahiya Arkê dikim, hemû hevkarên Arkê hemû hevkarên me ne û pîrozbahiya vê salvegera damezrandin û destpêkirina bultena Rojavayê Kurdistanê di kenala Zagros de û spasiya we û karê we dikim. Ez dixwazim behsa rojnamegeriyê li Rojavayê Kurdistanê eger li gorî min pirs fêm kir belkî tu behsa wê dike. Mamoste Varoj pirsa min ew bû yanî Mamoste Varoj pirsa min ew bû tu wekû rojnamevan tu çawa li arkê dinere yanî teqîma te nirxandina te ji arkê re çi ye? Di di taybet di karê Ark Nûçe de di pêşiya şoreşê de bû gelekî rewşa wê şoreşa Sûriyê li vê dekê mebest. Karê wê baş hate xuyakirin, karê wê roleke baş lîst di warê şopandina xwepêşandanan, di warê şopandina çalakiyên aştiyane li Rojavayê Kurdistanê li seranserî bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê dikarîbû roleke baş bilîze di şopandina wan nûçeyan de, di wan xwepêşandanan de, dikarîbû baş derfetnî baş, rojnamevanên baş bi pêş xîne. Yanî eger mere kari bêje û veya tiştekî pir balkêş e û baş e ji arkê re ku dikarîbû bibe navenda ku rojnamevanan hazir dike, bibe jêder ji rojnamevanan re çi li Başûr be an jî ê yên Rojavayê Kurdistanê be. Me gelek rojnamevan dîtin ji destpêka wan ji Ark çû û bi ser ketin û bi pêş ketin û şopandina wê ji nûçeyên Rojavayê Kurdistanê hemû bûyeran re pir baş e. Dikare nêzîkî hemû aliyan be, dikarîbû nêzî tevî zehmetiyan ku ji wan re çêdibin, tevî ku rastî astengiyên tên lê wan dikarîbû baş bişopînin yanî. Baş e mamoste Varoj, rexneyên te li arkê çi ne? Rexne, Ez naxwazim gelekî têkevim vê warê hanê de ji aliyê rexneyan de, lê rexne herdem li kenalên me yên nexasim ên ku li Başûr dimînin hebek partiyet heye, hebekî teheyuz heye. Em dikarin wê teheyuzê bi wê partiyetê bi Bi wekî din bibirirînin ku ew ji aliyê rastiyê re dimîne, li aliyê rastiyê be, lê heya ku jê bê em dixwazin ku hebek dûrî mesela partiyetê keve. Wekî din mesela teknîkî, mesela teknîkî ji arkê re baş lazim e ku ji wilo bêtir ew bi xwe serkeftî ye, karê wan serkeftî ye û bijî û pêş bêtir bi pêş kevin. Û ji xwe karekî karekî di van zirûfa de, karekî di van di vê rewşa hanê de ku tiştê ku li ber li ber desta ku ji wan re tê pêşkêşkirin, hilbet ew karekî ji wilo bêtir jî dikin, encamnî bêtir didin. Û ez zêdî wilo nikarim bêjim, yanî baş e, karekî pir baş e. Lê tiştê me got dûrî partiyetê be, hebek aliyê teknîkî bi pêş keve bi rastî ev in. Belê mamoste Varoj, pirsek heye gelek kes dikin ne tenê em. Pirs ew e yanî çima hin bûyerên Rojavayê Kurdistanê mîna girtin, revandin, binpêkirin tevî ku ark tenê yek demjimêr e bêtir ark li ser radiwestin ji kenalên ragihandinê yên din. Bibûre dawiya bes dawiya pirsê te got çi? Min got hin bûyerên Rojavayê Kurdistanê hene bêhtir ark li ser radiwestin eger me got bi berawerdî li gel kenalên din yên ragihandinê yên Kurdî. Çima? Bibûre dîsa ez deng xweşik nakim nizanim pirsgirêk. Mamoste Varoj, ez ê careke din vê pirsa xwe dubare bikim. Min got hin bûyerên Rojavayê Kurdistanê hene, mîna girtin, revandin, binpêkirinên ku li Rojavayê Kurdistanê çêdibin. Tevî ku ark tenê yek demijmêr e, lê ark bêhtir li ser radiweste eger em behsa kenalê din yên ragihandinê yên kurdî bikin. Ji ber çi? Ji xwe şopandina şopandina bûyeran karê kenalê ku nexasim ku weke Ark Nûçe taybet bi Rojavayê Kurdistanê ye. Tevî wê dema Kurd jî wê dema kin lê dikarîbû yanî têkeve nav bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê de dikarîbû her nûçeyekê her bûyerekê derbasî her malekê bibe, derbasî nêzîkî her malbatekê bibe ku gi êşa wan be an azara wan ku gi nikarin ji xelkê re diyar bikin lê wan dikarîbû di riya Ark Nûçe re tevî vê kurtbûna dema ku gi Ark Nûçe di der ji bo Rojavayê Kurdistanê dişopîne û pêşkêş dike lê hilbet Di vê dema kurd de mere dikare karekî û barekî miheded weko dibêje pêşkêş bike. Lê tevî wilo jî dikarîbû yanî derbas bibe, tevî wilo dikarîbû hemû bajar û bajarokan baş bişopîne û dikarîbû derbasî her malekê bibe bi rastî. Zor spas rojnamevan Varoj Ceno ji Dubey tu li gel me bû gelekî spas.